Hûn gudariya Radyoyê Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemî ye 16 Îlonê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Sêşemî 12 Îlona 2017 Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li gel cîgirê xwe Kosret Resûl Elî serdana bajarê Kerkûkê kir û pişt re pabedebûna parêzgerê Kerkûkê Necmedîn Kerîm û Kosret Resûl pêkhatayên vî bajarî re civîneke berfireh pêk anî. Mesûd Barzanî li Kerkûkê derbarê referîndûmê, sedemên dana biryara referîndûmê ji aliyê gelê Kurdistanê ve, dewleta Kurdistanê û paşeroja wê dewletê û mafên pêkhatayên olî û etnîkî yên Kerkûkê û tewya deverên din dewleta Kurdistanê de axivî. Barzanî derbarê referîndûmê de ragihand, Çimkî mixabin nebû ku şirîktiya rasteqîn bê çêkirin. Me gelek hewl da ku em nasnamayeke Îraqî dirûst bikin ku me hemûyan biparêze lê belê ev yek çênebû. Serokê Herêma Kurdistanê tekez li ser vê yekê kir ku bi ti awayî referîndûm nayê paşxistin. Barzanî derbarê beşdariya Kerkûkê di referîndûmê de jî diyar kir, ji bilî xelkê Kerkûkê ti kes biryar ji ser çarenivîsa xelkê wê nade û Ereb û Tirkmen jî divê weke Kurd xwedî hemû îmtîzyayekê bin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di karnavala mezin ya Zaxoyê ya bo piştgiriya referîndûma serxwebûna Kurdistanê de ragihand, Du rê pêşiya me hene yan bindestî yan jî serxwebûn. Barzanî her wiha tekez kir, heta ku alternatîveke baştir nebe, referîndûm nayê paşxistin û got, Eger mebesta hatina û danûstandina tenê paşxistina referîndûmê be, bêguman referîndûm nayê paşxistin. 14 Îlonê li bajarê Zaxoyê karnavaleke mezin bo piştgiriya referîndûma serxwebûna Herêma Kurdistanê hat sazkirin. Karnaval werzîşgeha navdewletî ya Zaxo û beşdariya zêdetir ji 50,000 kesan bi rê ve diçû û Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî tê de amade bû û gotarek pêşkêş kir. Mesûd Barzanî behsa ezmûna Kurdan û Herêma Kurdistanê di Iraqê de kir û got, Hemû riyên ku Kurdan Bexdayê re ceribandine rastî şikestinê hatine. Barzanî li ser referîndûmê jî axivî û ragihand ku referîndûm nayê paşxistin û dê xelkê Kurdistanê di 25 Îlonê de biçin ser sindoqên dengdanê û biryara xwe bidin. Hefteya borî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand, biryara birêvebirina referîndûmê biryara hemû xelkê Kurdistanê ye û dema xwe de birêve diçe. Serokê Herêma Kurdistanê li Akrê gotarek pêşkêş kir û got, Ew ê dibêjin referîndûmê paş bixin, pirseke mezin derdixe meydanê, ew jî kengî ev referîndûmê bikin û kîjan dem guncav e. Serok Barzanî diyar kir Îraq ji destpêkê ve li ser bingeha hevpariyê hate damezrandin lê vê şikestî anî. Her wiha got careke din nabe peymanên Lozan û Sykes Picot çarenivîsa Kurdistanê diyar bikin, divê xelkê Kurdistanê wê çarenivîsê diyar bike. Got jî divê biratiya hemû nete, pêkhate û ol parastî be. Em dixwazin destê biratiyê ji hemû aliyekê re dirêj bikin. Lê heger yek bixwaze şer bike bila bi xwe bi ezbûne û weye meydan. Serok Barzanî da kifşê eger ev hevparî û biratî qebûl nakin Kurd jî xizmetkarê qebûl nake. Pêşemê 14 Îlona 2017 nûnerê taybet yê Serokê Amerîka Brett McGurk Hevlêr ya paytexta Herêma Kurdistanê konferanseke rojnamevanî saz kir û derbarê civîna li gel Serokê Herêma Kurdistanê û mijara referîndûma Başûrê Kurdistanê axivî. Brett McGurk ser encama civîna aliyên Iraqî Kurdistanî berva civîna Barzanî re ragihand, Me li gel Serok Barzanî komek mijarê giring gengeşe kirin, taybet jî referîndûm. Me tekez kir ku Amerîka û civaka navdewletî piştgiriyê referîndûmê nakin. Nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê di Peymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê de tekezî li ser vê yekê kir ku pêwîst e fokusa hemû aliyan li ser şerê dijî DAIŞ'ê be. Der barê alternatîva referîndûmê de jî McGurk destnîşan kir, Serok Barzanî daxwaza alternatîvê kiribû û me jî bi hemanhengî li gel Brîtanya, Fransa û Netewên Yekgirtî di civînê de alternatîvek bo referîndûmê pêşkêş kir. Ez wiha difikirim ku Serok Barzanî jî piştî civînê daxuyaniyek belav kiriye û pêşwazî li gotûbêjan kiriye û em dizanin ev biryara hemû aliyên siyasî ye. McGurk derbarê naveroka vê alternatîvê de ku van şûna referîndûmê pêşkêş kiriye ragihand, Baştir e ku zû bersîva me bidin û eger referîndûm berdewam be û birêve biçe dê komel pirsgirêkan bi xwe re bîne. Ev tenê helwesta Amerîkayê nîne û heta cînarên wek Tirkiye jî yek ji wan e dijî referîndûmê ye. Derbarê rola hêza Pêşmerge di şerê dijî DAIŞ'ê de nûnerê Serokê Amerîkayê destnîşan kir, Pêşmerge bi qeyremanî rûbirûyê DAIŞ'ê bûne û hemanhengiya navbera Pêşmerge û hêzên Iraqî jî roleke giring di kişkandina DAIŞ'ê de hebûye. Brett McGurk her wiha got, Em kêfxweş in ku nakokî û cewaziya siyasî li eniyên şerê dijî DAIŞ'ê de nîne. Konferansa rojnamaniya McGurk li Hewlêrê piştî wê yekê hat ku bi xwe tevî baylozên Amerîka û Brîtanya yên Iraqê û şanderê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Iraqê bi Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li bajarê Dahokê civiyabûn. Konsulê berê yê Fransiyê li Hewlêr Frédéric Tissot li ser daxuyaniyên nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê Brett McGurk yên derbarê giştpirsiya Başûrê Kurdistanê de hişyarî dide Kurdan û dibêje hişyar bin bila ji pişt ve xencerê li wan nedin. Konsulê berê yê Fransiyê li Hewlêrê Frédéric Tissot ser navnîşana xwe ya tora civakî ya Twitterê nivîsiye, Dostên min yên Kurd bila ji bîra we neçe ku di sala 1975 de Henry Kissinger bi rêkxistina Peymana Cezayîrê pişt ve xencer li we da. Twîteke dinê de Tissot ku Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û nûnerê taybet yê Serokê Amerîka Brett McGurk jî tak kiriye, ameje bi vê yekê dide divê Kurd jî bîr nekin ku di sala 1975 de jî pişt ve hatine xencerkirin. Mebesta vê jî Henry Kissingerê Wezîrê Derve yê berê yê Amerîkayê ye. Hêjayê gotinê ku roja pêşemê 14 Îlonê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwazî li nûnerê taybet yê Serokê Amerîka Brett McGurk û şanderê taybet yê Sekretarê Giştî yê Rêkxistina Netewên Yekgirtî Jan Kubis û Baylozê Amerîkayê li Iraqê Douglas Silliman û Baylozê Brîtanyayê li Iraqê Frank Baker kir. Piştî hevdîtinê daxuyaniyekê çapemeniyê de McGurk eşkere kir ku ji bo paşxistina giştpirsiyê van berdêl pêşniyarê Serok Barzanî kirine û dê danûstandin jî berdewam bibin. Serok Barzanî jî di mîtînga Zaxoyê de eşkere kir ku eger berdêleke baştir nebe dê serokatiya Kurd biryara xwe bide lê eger nebe dê rewş jî wê xirabtir nebe. Berpirsê karîgerî yê Polîtbîro YNK Mele Bextiyar piştî civîna sê alî di navbera Partiya Demokrat Kurdistanê, Tevgera Goranê û Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê li Hewlêrê ragihand, civîna 13 Îlonê girîngtirîn civîna di navbera her sê aliyên siyasî de bû. Mele Bextiyar di konferanseke rojnamevanî de ragihand, Hîn gotûbêj li ser mekanîzma van heft xalan maye ku berê YNKê dabû PDK û Tevgera Goranê. Wan jî razemendiya derbarê wê heft xalan ragihand û îmze kirin. YNKê berî demekê nexşerêyek ji heft xalan dabû aliyan ji bo gihîştina birêkeftinekê li ser aktîvkirina parlamentoyê û çareserkirina pirsgirêkên Herêma Kurdistanê. Mele Bextiyar ragihand jî nêrîn şev nêzîk bûn û hîn bi dawî nebûne. Dawî axaftin bo çend roja hat paşxistin ji bo dawî axaftin li ser bê kirin. Medyayê bi ser Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê ve dest propagandayê belê ji bo giştpirsiya 25 Îlonê ya serxwebûna Kurdistanê kir. Rojnameya YNKê ya fermî Kurdistana Nû ku rojane derdikeve tejmara roja çarşema 13 Îlona 2017 de majara ji giştpirsiyê re belê di rûpêla pêşiyê de kiriye nûçeya sereke. Di nûçeya sereke ya Kurdistan Nû de hatiye nivîsandin, Îraqê 97 sal in hêviyên me têne tunekirin. Berdevkê Yekgirtûya Îslamî yê Kurdistanê ragihand, Yekgirtûya Îslamî beşdarî aktîvkirina Parlamentoya Kurdistanê dibe. Şanda hevbeş ya Partiya Demokrata Kurdistanê, Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê bi gotûbêjkirina mekanîzma aktîvkirina Parlamentoyê gel Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê civiyan. Berdevkê Yekgirtû Hadî Elî di konferanseke rojnamevanî de ragihand, civîna li gel şanda PDK û YNK heta asteke baş gihîştin nêrînên hevbeş, Bo zûtirîn dem de parlamento bê aktîvkirin û gavên erênî bo çareserkirina pirsgirêkan bavêjin. Hadî Elî got jî, pêwîst e Tevgera Goranê û Komela Îslamî jî beşdarî aktîvkirina parlamentoyê bibin ji bo hemû pirsan li parlamentoyê yekalî bikin. Ji ber pabendbûna birêkara navxweyî ya Parlamentoya Kurdistanê, civîna parlamentoyê heta roja Înê hatibû paşxistin. Endamekî Parlamentoya Kurdistanê diyar kir, Li gor qanûna navxweyî ya Parlamentoya Kurdistanê divê ji bo rûniştandina parlamentoyê beriya 48 saetan endamê parlamentoyê werin agahdarkirin. Ji ber vê yekê civîn heta roja Înê 15 Îlonê 2017 saet 19 hate paşxistin. Du saet û hefta êvarê Parlemana Kurdistanê civiya. Hat diyarkirin yekem civîna parlament taybet bi pirsa referenduma serxwebûna Kurdistanê bû. Çawa hate zanîn di rûniştandina Parlamena Kurdistanê de behsa paşxistina referenduma serxwebûna Kurdistanê nehat kirin. Û ev pirs ji aliyê Encûmena Bilind ya Referendumê ve biryar li ser hatiye dayîn. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand ku referendum dê zirarê bigihîne destkeftên Kurdan û daxwaz kir ku Herêma Kurdistanê careke din şandekê bişîne Bexdayê. Heydar Ebadî piştî civîna asayî ya Encûmena Wezîran ya Iraqê konferanseke rojnamevanî da. Heydar Ebadî di vê konferansa rojnamevanî de behsa referenduma Herêma Kurdistanê kir û ragihand ku referendum gefê li ser yekperçe xaka Iraqê çê dike. Serekwezîrê Iraqê tekez kir ku Encûmena Wezîran ya Iraqê dê kar ji bo yekperçe xaka Iraqê bike. Di beşeke din ya daxuyaniyê xwe de Ebadî got ku referendum dê zirarê bigihîne destkeftên Kurdan û daxwaz li Herêma Kurdistanê kir ku şandekê din bişîne Bexdayê. Serokwezîrê Îraqê Heydar Ebadî biryara dûrxistina ji kar ya parêzgerê Kerkûkê Necmedîn Kerîm îmze kir û ji bo dengdanê şand Parlamentoya Îraqê. Meclîsa Îraqê ser daxwaza Ebadî dengdayîn kir. Heydar Ebadî daxwazê ji Parlamentoya Îraqê dike ku parêzgerê Kerkûkê Doktor Necmedîn Kerîm ji posta wî rake. Meclîsa Îraqê ser daxwaza Heydar Ebadî dengdayîn pêk anî û di encama vî dengdayînê de Parêzgerê Kerkûkê Necmedîn Kerîm ji borcê xwe hatiye hildan. Nêzîkî 128 parlamentarên Îraqê îmze ji bo dûrxistina Necmedîn Kerîm ji postê parêzgerê Kerkûkê kom kirin. Parlamentoya Îraqê bi piraniya dengan dûrxistina Necmedîn Kerîm ji posta parêzgerê Kerkûkê pesend kir. Waliyê Kerkûkê Necmedîn Kerîm biryara Encûmana Kerkûkê Alaya Herêma Kurdistana Îraqê saziyên resmî bilind kiribû. Biryara ji aliyê Necmedîn Kerîm hatibû wergirtin bûbû sedemê nerazîbûna Bexdayê. Gel vî Encûmana Kerkûkê biryar da ku beşdarî referînduma serxwebûnê bibe. Berî niha Necmedîn Kerîm parêzgerê Kerkûkê dema beşdarbûna bernameya televîzyona Rûdawê de ragiyandibû ku parlamentoya Îraqê bawerî nedaye wî heya ku bawerî jê wergirin. Kerîm her wiha destnîşan kiribû, Civata Parêzgeha Kerkûkê ev hilbijartiye û di hilbijartina dawiyê de jî dengê zêdetirî nîvê xelkê Kerkûkê bi dest xistiye û heya xelkê Kerkûkê bixwaze ew ê li ser posta xwe berdewam be û xizmeta wî bajarî bike. Parlamentarên Şîî, Sûnî û Tirkmen dixwazin eger Necmedîn Kerîm li ser biryara parlamentoyê dest kar bernede li dijî wî hêz were bikaranîn. Biryar e weke hemû navçeyên din yên Başûrê Kurdistanê giştpirsî li Şengalê jî birêve biçe. Ew bajar jî her ji niha ve xwe amade dike. Gorî berpirsên hikûmî yên vê navçeyê heta niha 16,000 ji xelkê vê navçeyê vegeriyan ser malên xwe û biriya Komîsyona Bilind ya Serxwe ya Hilbijartin û rapirsî hemû amadekarî ji vê rojê re têne kirin. Navçeyê Şengalê ku ji du nehiye û heşt komelgeyan hejmareke zêde ya gundan pêk tê, 60% jê di destê hêzê Pêşmerge de ye û beşê din jî destê pkk û Heşda Şeybî de ne. Li gorî van Kurdên Êzdî yên gel Heşda Şeybî ne, nabe li Şengalê giştpirse wara encam dan. Lê xelkê Şengal jî ku ji sala 2003 piştî desthilata Beîs nemaye, heta niha navçeyê wan ewle nebûye, dibêjin ew ê deng belê ji bo giştpirsiyê bidin. Parlamentoya Îraqê di rûstandinekê de li dijî giştpirsiya Başûrê Kurdistanê biryar da û qebûl nekir ku giştpirsî were kirin. Hat zanîn ku li ser daxwaza 80 parlamentaran mijara giştpirsiya Başûrê Kurdistanê ji aliyê parlamentoyê ve hate nirxandin. Parlamentoyê biryara giştpirsiyê qebûl nekir. Hemen demê bi vê biryarê Parlamentoya Îraqê li hember tedbîrên dijî encamdana giştpirsî destê Serokwezîrê Îraqê Heyder Abadî jî vala kir. Serokê Parlamentoya Îraqê Selîm Cibûrî jî got beşdarbûna navçeyên nakok bo referîndûmê pirsgirêkan kûrtir dike. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu bi fermî helwesta welatê xwe derbarê pirsa serxwebûna Kurdistanê eşkere kir û ragihand, Îsraîl piştgiriyê damezrandina dewleta Kurdistanê dike û Îsraîl piştevaniya xwesteke gelê Kurdistanê dike ku dewleta wan ya taybet hebe. Netanyahu daxuyaniyekê da ku di malpera fermî ya Encûmana Wezîrên Îsraîlê de hatiye belavkirin dibêje, Îsraîl piştevaniya xwesteka rewa ya gelê Kurdistanê dike ku dewleta wan ya taybet hebe. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu her wiha ragihand ku dewleta Îsraîlê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk weke rêxistineke terorîst dibîne. Netanyahu got, Îsraîl li dijî pkk ye û berûwe jî Tirkiyeyê ku piştgirî dide rêxistina terorîstî ya Hamasê pkk weke rêxistineke terorîst dibîne. Binyamîn Netanyahu her wiha diyar kir, Îsraîl li dijî terorê ye lê di heman demê de hevdanên gelê Kurd yên ji bo avakirina dewleta xwe jî reva dibîne. Ev ne cara yekê ye ku Serokwezîrê Îsraîlê piştevaniya xwe ji bo serxwebûna Kurdistanê xuya dike. Di sala 2014 de jî Peyman Avayî piştevaniya welatê xwe ji bo serxwebûna Kurdistanê ragiyandibû. Şeş partiyên siyasî yên Bakurê bi navê Înîsiyatîva Referîndûma Başûrê Kurdistanê ev demeke kar û xebatan rêk dixe. Înîsiyatîvê li paytextê Tirkiyeyê Enqereyê jî komek xebatan bi rê ve bir. Şande gel Balyozxaneya Amerîka, Nûnertiya Yekitiya Ewropayê ya Tirkiyeyê û HDP'ê civiya. Înîsiyatîva Referîndûma Başûrê Kurdistanê ku şeş partî û çend kesayetiyên Kurdên Bakurê pêk tê, ji 15 Tîrmehê ve li bajarên Tirkiyeyê yên cuda komek xebatan pêk tîne. Şandeyê li Enqerê bi seredana bo Balyozxaneya Amerîka dest bernamaya xwe kir. Piştî ev serdanê şandî derbazî navenda PSK'ê ya giştî bû û li vir daxuyaniyek da. Serokê PAK'ê Mustafa Ozcelik ji rojnamevan re ragihand, Em diçin kî derê em dibêjin bila piştgiriya referendûmê geştir bibe. Em wê daxwazê li van dikin ku dezgehên sivîl û partî û şexsiyet piştgiriya referendûmê bikin. Înîsiyatîva Referendûma Başûrê Kurdistanê diyar kir ku ew dê heta 17 meha Îlonê çalakiyên xwe de berdewam bin û her wiha jî di 25 Îlonê jî Hewlêrê amade bin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî duşemê li Hewlêrê pêşwazî li Konsulê Koreyê Başûr Herêma Kurdistanê Park Yun-kyo û şandeke pê re kir. Piştî civînê Hikûmeta Herêma Kurdistanê doxînîk belav kir û tê de ragihand ku Park Yun-kyo di vê civînê de nameyeke Serokê Hilbijartî yê Koreyê Başûr Moon Jae-in pêşkêşî Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir. Gorî doxînî Serokê Koreyê Başûr di vê namaya xwe de tekezî li ser pêşbirina pêwendiyên navbera Hewlêr û Seulê di hemû waran de kiriye. Konsulê Koreyê Başûr civînê da meceb civcîkirina çend projeyên zêxistina koyîka ya Koreyê Başûr li Herêma Kurdistanê di warên berhemanîna elektrîkî û dabeşkirina wê de kir û amadebûna welatê xwe jî bo alîkariya ji bo pêşvebirina teknolojî û sektora giştî li Herêma Kurdistanê nîşan da. Li gorî daxuyaniya hikûmetê, Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî spasiya şandina nameyê ji alî Serekkomerê Koreyê Başûr û serdana konsolê wî welatî û alîkariyên wî welatî yên bo Herêma Kurdistanê kir û tekezî li ser xurtkirina pêwendiyên du alî yên navbera Hewlêr û Seulê jî kir. Revenda Kurd li Amerîkayê roja 17 Îlona 2017 li Washingtonê karnavalekî saz dike. Karnaval bi sponsora Tora Medyayê Rûdawê dibe. Armanca karnavalê piştgiriya giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê ye. Tê pêşbînîkirin ku bi tevî Kurdên Washingtonê ji Virginia û Marylandê jî revenda Kurda beşdar bibe. Karnaval ji aliyê nûnertiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Washingtonê ve tê pêkanîn. Ji bo vê çalakiyê jî şaredarî û polîsên Washingtonê destûr hatiye wergirtin. Nûnera Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Washingtonê Beyan Samî Ebdurehman derbarê wî yekê de ji Rûdawê re got, Ser daxwaza Kurdên Amerîkayê me biryar da roja heftê wê mehê çalakiyekê pêk bînin. Tê çaverêkirin ku hejmareke kesiyetî û dostên Kurdan yên Amerîkî jî beşdarî karnavalê bibin û ev jî ji hikûmeta welatê xwe daxwaza piştgiriya giştpirsiyê bikin. Gel vê çalakiyê hewldanê ji bo guhertina nêrîna Amerîkayê ya li hember giştpirsiya Başûrê Kurdistanê berdewam in. Serokê Navenda Polîtîkayên Ewlekarî Jim Henson di vê baweriyê de ye ku dawiya dawîn Rêveberiya Amerîkayê dê serxwebûna Kurdistanê nas bike. Ji bilî Washingtonê berê 25 Îlonê li welatiyên Kalîforniya, Texas û New Yorkê jî dê çalakiyên ji bo giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê werin sazkirin. Hefteya borî li Brukselê preskonferansek saz bû ku di vê de gelek rojnamevanên welatên cûrbecûr her wiha nûnerê Başûrê Kurdistanê li Ewropa tê de cî girtibû. Konferans ji aliyê organîzatorê wê Birêz Qeyrema Evsen ve hate vekirin. Di bernameya Komeleyên Kurdên Ewropayê de dihate gotin ku 25 Îlonê li ser erdê dîrokî yê Kurdistanê Şingal û Kerkûk jî nav de referendûm çêdibe û partiyên siyasî yên sereke esa jî pêkhatayên hemû dînan û miletên kêmnetewe piştgirî didin referendûmê. Dawiyê beşdarî preskonferansê bang hikûmeta Iraqê welatên cînar, endamên herdemî yên Şêwra Aramiyê ya Rêxistina Miletên Yekgirtî Netewayên Yekgirtî, Almanya Yekitiya Ewropayê hate kirin ku pêşbîniya geş ya encama referendûma Kurdistanê qebûl bikin û ser dereceya navnetewî mafê Kurdan û Kurdistana serbixwe nas bikin. Hê jî şerê dijî DAIŞ'ê li bajarê Reqayê xilas nebûye lê êdî vegeriyane ser operasyona Dêrezorê. Tê pêşbînîkirin ku Dêrezor Rojhilatê Sûriyê di navbera Hêzên Sûriyê Demokratîk û hêzên hikûmeta Sûriyê de alozî rasterast rû bide. Şereze dibêjin dê şerê Dêrezorê şerê Reqayê girantir û zehmettir bibe. Biryar bû ku HSD êrîş bike ser Dêrezorê û ji bo wê yekê encûmaneke leşkerî jî hate avakirin. Lê artêşa Sûriyê beriya wan êrîş bire ser bajêr û demeke kurt de pêşveçûnekê berçav kir. Niha hêzên artêşa Sûriyê û ev hêzên piştewaniya hikûmetê dikin firokxana û taxên dorpêçkirî yên Dêrezorê gihîştine hev. Dema ku artêşa Sûriyê başûrê Dêrezorê ve operasyon dikir, HSD'ê ragihand ku wan ji bakurê bajêr ve dest bi operasyona Dêrezorê kirine. Li gundê Aktaşê yê ser parêzgeha Sêrt ya Bakurê Kurdistanê ve di encama jerbûna bi sedema gazê de 30 kes bo nexweşxaneyê hatin veguhastin. Li gorî zanyariyan çalakvaniya derdora gundê Aktaş ya ser bi Sêrtê ve zarokan bermîlek dîtine û bermîl bi xwe re birine nav gund. Piştî gundî berî bermîl vedikin lê 30 kes ji welatiyên gund ku piraniya van zarokan piştî vekirina derî vê bermîlê jerî dibin û bo nexweşxaneyê dewlet ya Sertê tên veguhastin. Bi guhdarbûna bûyarê tîmên taybet û tîmên hewarçûnê çûne gundê cihê bûyarê û derbarê bûyarê lêkolîn hat destpêkirin. Pisporên ku çûne gundê Aktaşê gund bi temamî ji rûniştvanên wê vala kirine û gund xistine bin karantînê. Rêvebirê Bela û Rewşên Awarte yê Sertê ser bûyarê ragihand. Li gorî zanyariyên destpêkê, bermîlê de gazên klor û karbon hebûye. Li navçeyê Şemzînanê ya ser Colemêrgê ve qedexeyê derketinê hat ragihandin. Biryara qedexeyê gundê Şepetê yê ser Şemzînan ve û çend navçeyên din jî xwe digire. Li gorî nûçeyeke malpera fermî ya parêzgeha Colemêrgê di li vê deverê operasyonek bê encamdan ji bo parastina can û malê xelkên deverê biryara qedexeya derketinê hat dayîn. Her li gorî nûçeyê malpera parêzger dê qedexe hemû rojê ji demjimar dehê şevê dest pê bike û heya demjimar pêncî sibehê berdewam bike û heft rojan dê dirêj bike. Deng û behsên cîhanê. Wezareta Berevaniya Rûsyayê ragihand ku Rûsya dê 170 endezeriyên leşkerî bişîne parêzgehê Dêrezorê ji bo rakirina mayînên ku rêxistina DAIŞ'ê hemû navçeyên vî bajarî çandibûn. Ji aliyê din ve Wezareta Berevaniya Rûsyayê daxuyaniyek derbarê wê yekê de belav kir û tê de got ku ev pisporên leşkerî demeke nêzîk de û weke gaveke yekem dê derbasî taxên Dêrezorê bibin yê di bin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyeyê de. Ev jî bi armanca cîbicîkirina prosesên çavdêrî û nirxandina navçeyên ku prosesên rakirina mayînan dê lê cîbicî bibin. Berî çend rojan jî hêzên hikûmeta Sûriyeyê piştevaniya hevpeymanên xwe gihîştin navçeyê Panorama ya ku dibe dergehê başûr li bajarê Dêrezorê re. Her wiha balafirxaneya leşkerî ya Dêrezorê ji bin dorpêça çekdarên DAIŞ'ê derxist. Tê zanîn ku Hêzên hikûmeta Sûriyê bi piştevaniya balafirê Rûsî karibûn di pêncê Îlon 2017 de dorpêça li ser bajarê Dêrezorê bişkênin ku ev bajar sala 2014 ve di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê de bû. Wezîrê Dadê ya Îsraîlê Ayelet Şaked Duşemê 11 Îlona 2017 di konferansekê de li Tel Avîvê ya paytexta Îsraîlê ragihand, Îsraîl piştevaniyê li serxwebûna Kurd û bi kêmanî piştevaniyê li serxwebûna Kurdên Îraqê dike. Her wiha daxwaz ji Amerîkayê kir ku piştgiriyê li referandûma serxwebûna Herêma Kurdistanê bike û dibêje dewleta Kurdistanê ji bo Rojava û Îsraîlê mifadar dibe. Ayelet Şeked konferansa taybet bi rûbirûbûna terora navdewletî de da xuyakirin ku Îsraîl û welatên Rojavayê berjewendîk mezin damezrandina dewleta Kurdistanê de hene. Wezîra Dadê ya Îsraîlê herwiha destnîşan kir, Ez di vê baweriyê de me ku niha dema vê yekê hatiye, Amerîka piştevaniya li vê proseya referandûmê bike. Daxuyaniya Wezîra Dadê ya Îsraîlê demekî daye ku pêştir Serekwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu jî di civînekê de li gel 33 endamên Kongreyê Amerîkayê ragihandibû ku pêwîst e Kurd bibin xwediyê dewletekê û piştgiriya xwe bo wê yekê anîbû ziman. Çalakvan û siyasetmedarê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê yê bi navê Manî Ebdulbaqî Husêynî dibe kandîdê hilbijartinên parlamentoyê Norwêcê. Manî Ebdulbaqî Husêynî serokê mezintirîn rêxistina ciwanên çepgir Norwêcê bû û pêştir bû endamê mezintirîn partiya çepgir ya vî welatî. Husêynî di sala 2000 de li gel malbeta xwe ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê koçberî Norwêcê bû. Ev kurê nivîskar û rojnamevanê Kurd Ebdulbaqî Husêynî ye ku yek ji demezrênarên kovara Zanîn bû li Rojavayê Kurdistanê. Hilbijartinên Parlamentoya Norwêcê 11 Îlonê birêva çû. Guhdarên hêja, ev bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên dîasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa ser wê ê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira bernama ya deng û behsên nû ya Radyo RTS Bêla Stûrkê hetanî veşana nû bimînit nava xêr û xweşiyê de.